Şeva derbasbûyî baranek zêde li bajarê Qamişlo bariya û bû sedem ku riyên çûn û hatinê rastî astengiyan werin. Ji ber kombûna zêde ya avê, kanalîzasyon hatin xetimandin û bû sedem ku zirar li hin mal û dikanên welatiyan were. Girêdayî vê pirsgirêkê welatiyên bajarê Qamişlo ji Rojava TV re gazinên xwe anîn ziman û diyar kirin ku divê şaredarî pirsgirêka kanalîzasyonan di zûtirîn dem de çareser bike. Û dixwazim ev riyê me çê bibin, em tê de behdilîn. Yanî em ji wir biçin heta sûkê em dikevine sed cûra de. Ê em dixwazin va riya ji me re çêkin. Wellahî buheyre ne. Siyarê me tefê hin. Her cem me bes ev riya em tê de diçin hemû şikestî ye. Hemû cokê avê ne. Hemû giş yanî em behdilî ne. Siyarê me tefê hin. Û siyarê me em nemekarin hene sînea bi rastî. Yanî siyare ji vê dê û ji vê dê hene nîvê şer'ê de disekinin em nikarin bimeşin. Ev yek. Tanî jî neqeba kortik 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 du kortik hene ne kortikek. Yanî mişkile ye. Em ji wir tên nîvê rê de kehrêz teqeya ye. Bihna kehrêza yanî heta alem jê aciz in yanî. Yanî em hew zanin çilo bikin. Yanî em ji belediyê dixwazin ewel şî musaedekî me bikin. Li vê dê cem dewara Sonî ev kortik hene em nikarin bimeşin. Berpirsê Ofîsa Kanalîzasyonan a Şaredariya Qamişlo Serdar Hisên diyar kir ku tîmên awarte her dem di nava liv û tevgerê de ne da ku di zûtirîn dem de ev pirsgirêk were çareserkirin. Do şevê di weşatê me di kar de bûn heya saet duwazdeh bi şev. Ektir jî em li mala ê me ştexilîne. Komîna Şehîd Lengek û komîna Hilêlîkê jî em çûnê de dê û deware û fewahê metarî ê di şer'ê de. Dewara Şehîd Yusuf Gulo, dewara Osman Sebrî ba metar evana em do di wakişa şixulîn fewahê metarî do jî û mala jî. Em heya saet 12 do di kar de bûn sê alî û cîbî. Ewana fewahê metarî gemal ketibû ser wa dikî ketibûn ser wa di me paqij kirin û ê tistîk ji war diva me helezon waxistin me paqij kirin ê av pir bûbû nema li heqî heya baran vekirinî saetê saetekê av nemaye. Heya sibê yanî 24 saeta em xidmeta milet de ne kengî telefon bên ew cîk tewfî bin herin bi wan avê. Welatiyan hêvî kirin ku rêçareyên zû werin dîtin da ku rewşa avrêjan baştir bibe û zirarên ku her sal bi baranên zêde re dubare dibin kêm bibin.